Viviyan bi taybet jî behsa rewşa Eyn Îsa bike ka çawa ye. Hawara Eyn Îsa bi berdewamî ji aliyê artêşa Tirkiye û grûpên çekdar yên ser bi wê ve bi taybet gundewarê Bakur û Bakur Rojhilatê Eyn Îsa bi berdewamî têne topbarankirin dawî top ku ketibû 24 saetan Beriya niha bû li bajarê Eyn Îsa ketibû. Her çende behsa wê yekê tê kirin ku hêzên Rûsî amadekariyê yanî derbarê vekişandinê ji Eyn Îsa dikin lê heta niha hêzên Sûriya Demokrat û li gorî jêderên taybet û zanyariyên taybet ku me ji jêderên taybet di nava hêzên Sûriya Demokrat de me bi dest xistine heya niha Rûsya tu agahdariyek nedaye ku wê ji Eyn Îsa vekişe yan na. Dîmenê wan hêzan yên ku têne dîtin ji Eyn Îsa derdikevin yên serbazên Rûsî dibe ku ew guhertin be, guhertina leşkeran be, li hev guhertina hêzê be, guhertina hin firqeyan be, firqeyên derdikevin firqeyên din derbasî nava her du bingehên serbazgehên Rûsî ku li Eyn Îsa hene derbasî nava wê wan serbazgehan dibin wate ew dîmenê derketina serbazên Rûsî ji Eyn Îsa sedem ji bo wê yekê vedigere ku li hev guhertina hêzê ye nek vekişandina Rûsya ji Eyn Îsa ye. Bi giştî rewşeke li ser asta siyasî nearam li Rojavayê Kurdistanê tê dîtin bi taybet piştî gefên Tirkiye û Serokkomariya wî welatî ku dibêje wê operasyoneke din encam bide. Çawa ye hîç rast e topbaran berdewam dikin car caran lê di niha de hîç guhartinek de wê topbaranê de ya ji aliyê Tirkiyeyê ve bo van navçeyan zêdekirine, berfirehkirine? Hawar bi tu awayî nexşeya serbazî li deverê nehatiye guhertin. Wate ew cihên ku her hêzek lê ye û beriya niha ev çend sal standiye, niha tevaya hêzan li cih xwe ne. Çi hêzên Rûsî be, çi Emrîkî be, çi hêzên Kurdî bin, çi jî yê hikûmeta Sûriyê bin niha guhertin di nexşeya serbazî li ser wê erdê de çênebûye. Êrîşên ku Tirkiye encam dide li wan navçeyên sînorî bi taybetî Li gundewarê Eyn Îsa û Til Temir beriya niha jî hebûn, niha jî berdewam dike. Hêzên Sûriya Demokrat di daxuyaniyekê de ragihand ku piştî îmzekirina rêkeftina agirbestê û rawestandina şer di dawiya sala 2019 de û heya niha wate di heyama derdora du salan de 500 carî nêzîkî 500 carî Tirkiye û grûpên çekdar yên ser bi wê ve ew agirbest binpê kirine û êrîşên car bi car encam dane û Top û hawin dikevin li ser wan navçeyên sînorî herwiha çend caran hewla derbaskirina navçeyê jî hate dan ji aliyê artêşa Tirkiyê û grûpên çekdar yên ser bi wê ve. Lê piştî îmzekirina wê agirbestê tevlî binpêkariyan heta niha tu guhertin di nexşeya serbazî de çênebûye. Piştî gefên dawî yê Serokkomariya Tirkiyê jî ku du rojan beriya niha sê rojan beriya niha behsa egera encamdana Operasyoneke din li Rojavayê Kurdistanê kir. Heta niha tu guhertin çênebûye. Baş e. Êrîşên nav bi nav û car bi car û topên bêserûber yên ku dikevin berdewam e. Egera êrişkirineke din ji aliyê Tirkiyeyê ya berfirehtir û rast e niha êrişan dike lê êrişa weke Tirkiye amaje pê dike ku dê car din hinek navçeyên din bigire. Li Rojava çawa tê behskirin bi taybet HSD ye, Rêveberiya Xweser e. Mirov dikare bêje bi du awayan. Hawar, Mirov dikare bêje bi du awayan behsa vê mijarê tê kirin, li ser asteke siyasî û li ser asta welatiyên sivîl. Li ser asta siyasî tu carî û bi tu awayî pêşbiniya rûdana operasyoneke din yan jî encamdana operasyoneke din yan jî rûdana şerekî din li navçeyê nayê kirin. Li ser asta siyasî wate Rêveberiya Xweser, siyasetmedar, hêzên Sûriya Demokrat jî dibêjin heya niha ew nehatine agahdarkirin Ji aliyê tu hêzeke navdewletî ve ku wê Tirkiye êrîşeke din li navçeyê encam bide, li ser asta siyasî nayê texmînkirin, nayê pêşbinîkirin ku wê êrîşek, operasyoneke din bê encamdan li deverê. Texmînên kesên berpirs û rayedarên Rêveberiya Xweser ber bi wê yekê ve diçe ku rewş li ser yanî rewşa xwe ya niha bimîne. Lê li ser asta welatiyên sivîl Hawar mirov dikare bêje ku piştî gefên Serokkomariya Tirkiyê û her cara ku Tirkiye gefan dike tirsek li ser asteke sivik, bêdengiyek. Heyirmayînek di nava xelkê de dimîne gelo bi rastî wê operasyoneke din li navçeyê bê encamdan yan na, gelo bi rastî wê çarenivîsa bajarê din yên ku niha Kurd tê de hene wekû ya Efrîn û Girê Spî û Serêkaniyê be? Yanî welatî bi tirs van pirsan ji xwe dikin. Her cara ku Tirkiye gefa dike yanî ev tirs li cem welatiyan çêdibe lê siyasetmedar wisa şîrove dikin ku ev tenê di çarçoveya şerê nefsî, saykolojîk e. Heta niha Tirkiye bi xwe jî okê wernegirtiye ji Amerîka û Rûsya ku operasyoneke din bike.